Bandora bilindkirina dolar li ser rewşa aborî çi qasî heye? Wê mijara me ev be. Ev dem û her demê we bi kêf û xweşî bin. Guhdar û şopînerên Orkêş FM. Di bernama aborî de bernama aborî carek dê dest pê dike. Ez bore me Aryan Qasim ez bi hêvî min guhon demek xweş min were qedîn. Her demekê û di wextê wê de û her demekê û di rewşa wê de bername tên pêşkêşkirin. Bernama aborî jî bi navê xwe li ser aboriyê ye. Aboriya civakê, aboriya giştî li her demê behsa aboriyê dike. Îro jî ji xwe em berê xwe bidin kûdekê her kes behsa bilindkirina dolar dike. Ji bo wê jî me xwest ku em bernameyeke bi vî rengî carek dê li ser wê hazir bikin bandora bilindkirina dolar li ser rewşa aborî çi qeysî heye. Wekî rêveberiya xweser wê çi qeysî karibin ku hîfazê li ser em bêjin aliyê bingeha a em bêjin a esasî di aliyê aborî de bigirin çawa karibin dehmê bikin bi çi rengî karibin îktîfa ezatî li ba xwe ava bikin me vê yekê jî bê mêvanekî re ji xwe me nîqaş bikin an jî em bêjin me binerxînin. Pisporê aboriyê Xurşîd Elîkayê me re bi ji Elmanya di riya telîfonê re ji xwe dîsa jî em dibêjin tesîra an jî em bêjin bandora bilînkirina dolar li ser rewşa aborî çi qeysî heye. Birêz Xurşîd dê dem baş bo te. Dem baş silav ji te rû ji guhdarê orkeşan. Birêz Xurşîd ji xwe destpêkê dem rewşa we jî nas bikin berî ku em derbasî mijara xwe bibin ji xwe re hûn Elmanya rûniştîne û di riya telîfonê re jî hûn tevlî me bûne. Belê Sara. Birêz Xorşîd ji xwe me got û berî anha jî me nîqaş bor kirî me têkilî bor kir li ser aliyê rewşa dolar bilindkirina dolar bandora wê li ser rewşa aborî çi qeysî heye? Berê bi rastî wek dibê perê Sûrî lêr lêreya Sûrî daymen wek dibê tê heddandin ino muqarena wê na bi emlê reîsî re dibe li gor mesrefa merkezî Sûrî perê Sûrî bêhtir girêdayî bi dolar û euro û cunê sterlînî û yenil yabanî ev her çar emlê reîsî perê Sûrî îhtiyatî emlat ecnebî ye mesrefa merkezî dixe bengê û zêr. Wextê zêr kêm dibe di mesrefa merkezî de. Wextê ev emlatê ecnebî, dolar, euro, cuneyê sterlînî yan yabanî, wextê ev kutla neqdî di îhtiyatî mesref merkezî sûrî kêm dibe, wî çaxî perê sûrî zeîf dibe. Yanî natic mehelî îcmalî li Sûrî berê 60 milyar dolar bû daket daket kêmî kêmî 17 milyara di Di fetra çû de yanî natic mehelî îcmalî zêdî zêdî wek dibêjin em karin bê zêdî şêstî sedî ji nerxê xwe winda kir û û û ji xeyrî wilo îhtiyatî îhtiyatî neqdî emlat ecnebî yê li cem rejîmê ne kêmî 17 milyar dolar bû û euro û cûnê sterlînî û ev jî daketiye belkî kêmî kêmî 500 hezar euro ya em karin bêjin yanî ne 500 hezar yanî nîv milyar dolar li cem maye. Yanî bi rastî benka merkezî perê wê nemane ji ber wiro nema kare ber xwe bide îro dolar li sûka reş meselen em ê bê Qamişlo bil Amûdê be dolar teqrîben bi 3100 yê bi 3130 nerxê dolarkî euro bi 3775 3750 ye bes rejîm dibêje îro dolar li gor benka merkezî a Sûrî dibê dolarek nerxê wîna 2512 lêreyê Sûrî ye û euro 3063 lêreyê Sûrî ye yanî teqrîben Ferqa 500 ferqa 600 lêreyê Sûrî heyî di nêvîka sûka reş û li cem mesrefa merkezî fariq se'er û di euro jî de em karin bêjin zêdî 700î heye di di nav sûka reş û û benga merkezî de ev tê xuyakirin ino rejîm nikare dolar dolar li cem tine Karibe dolar hur bike û karibe seyterê li ser sûkê bike. Bêhtir ana alîkarî jêr tê ji Îmarat, ji Misir. Bêhtir ev dixwazin wêna ji wesetê ji wesetê Îranê derxin û bêhtir bînin wesetê Erebî ji bo wilo ana bêhtir damê didênê û piçkî weda jî rejîmê jî di fetra çû dikarîbû dixwest dolar daxin kêmî 3000. Lêreyê Sûrî ji bo bêje di întîxabata de întîxabatê 26 mehê çêbû ê rasetê no lê min va wed'ê me baş û va me dolar daxist û wed'ê îqtîsadî baş e di vî hawî de bes hûn pê zanin dolar daxistibû 2900 va cardî dolar 2000 heta li Idlibê wana li Cîn Dilşamê dolar gayê 3240 yanî teqrîben cardî dolar 200 300 lêreyê Sûrî bilind bûye. Gicardî ge alîkarî xweşik jêr neyê, gidamik xweşik ji rejîmê neyê, bi rastî wê cardî bilind bibe di di fetra bê de. Bi îtîbar ev welat belawelayî wek tê bêjin mentiqa îdara zedî heye, mentiqa kurdî em bêjin Şerqil Furat, mentiqa cê muaredê heye bi Tirkî bi girêdane, mentiqa ew Rîfê Helebê wêna, mentiqa Idlibê ew jî Behra Rişam wana girêdayî ne, tenzîmatin wek dibê îslamî ne radîkalî ne, cihê rejîmê ye. Ev îqtîsadê vî welatî bela bûye di nav çar aliya de û ji ber wilo rejîm nema kare seyterê li ser wed'e bike û wed'ê îqtîsadî bizebitîne. Yanî tu dibêjê sedema bilindkirina dolar valabûna bengê merkezî ye an jî sedema wê a esasî bilindkirina lêreya Sûrî ye dema ku 5000 derket Dolar pêr pêr hat bilindkirin yanî em bêjin neta cak ne di dolê ketin bêtir bilind bû yanî sedema wê esasî çi ye? Sedema wê nî esasî ev deh sal herb di Sûrî de şer e qitaetê întacî giş sekinîn ecelet el întac nehat hil siyasî tune ji wed'ê Sûrî re wextê hil siyasî tune be mustesmirîn jî nayên pera istismar nakin di mentiqê de xelkê gişa perê xwe Revand, iqtîsadê Sûrî bela bû di nav çar aliya de, rejîm jî dema wêna kêm bûye. Hulefa wêna Rûs bin, Îranê be ya ana Îmarat, dewletên Erebî ana dixwazin piçkî demê bidênê ji bo mesela Ixwan neyên ser silta û tişmiştê wilo bêhtir demê bidin rejîmê û vê dawiyê jî ew 5000 daxist, 5000 daxist bidûn textiyê min emlat ecnebiyê yanî wextê 5000 daxist divê perê kevn ê wek dibe niqûd el muhterîa wa pera bikişîne sedê xerabe be 500 be 200 be mesela wextê vî tiştî vî tiştî gihindikî bikişîne û 5000 daxist û li gor wan a dolar û euro nexe benka merkezî wê wê cibarî wê cibarî nirxê lêreya Sûrî dake bi hember dolar wê wê dolar bilind bibe û wê tedexum çêbibe. Wek tedexum ana wek divê yanî esar esar wê bilind bibin ê hemû tiştî û xelk jî bîkon ê berê ê berê xwe diqedan bi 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 200,000 lêreyê Sûrî ana jêr lazim e 400,000 lêreyê Sûrî ya 300,000 ya 500,000 gixa gikaribe xwe biqedîn derî ev jî ser ser aîlê dimîn aîlak ji pênc kesayê ew malbata han xaniya wa heyî xaniya wa tune Bav tenê dişixul ya bav û dê dişixul yanî her malbatik û rewşek wêna heyî bi şikil am esar esar bilind bûne û û wek te got li ser bunya tehtî bingeha esasî jî tiştexilî. Me derbasî belê birêz Xorşîd me derbasî vê alî jî bivin ji xwe em hîn jî di mijara xwe an jî em bêjin aliyê bandora wê li ser rewşa aborî çi qeysî wê hebe. Wê hîn jî bêtir wilo bibe hîn jî bêtir bilind bibe wê çi qeysî bandorê bi xwe bîne wê çi qeysî tehdeyê bi xwe bîne. Xwedî heta rewşik yanî heta rewşa siyasî wilo û çareserîk siyasî tune be wê wê wed'ê wed'ê lêreya Sûrî wê ne musteqir be. Yanî ev lêreya Sûrî yanî herdem nerxê wê dadikeve himber dolar û her her rewşa xelkê zehmettir dibe. Xelk nema karin wek dibê hacatê xwe nî esasî pêk bînin. Xelk ne demik ji war hebe ji munezemata ya ji merivin wa li derve tehwîl emlê wek dibê çê dibe, xelkê li Kurdistana Iraqê bin, ê li Tirkî bin, ê li Ewropa bin, alîkariya merivê xwe dikin 50 dolar bi, 50 euro bi, 100 dolar bi, 200 be. Yanî di vî alî de mentiqe li ser vî li ser vê nav rastî xwe ava dike. Ew munezematê wilo xurt jî tune nigê demê bikin û Umemul Mutehîde jî UN musaedê dike di riya nîzam re û di riya nîzam jî re Herî tiştakê mentiqa kurdî û û ew mebera qaim jî berê vekirî bû ew mebera han jî Rûsya wana dir ya Umemul Mutehîde nehiştin ew meber bê vekirin gelek meselê tîcarî di wir re dihatin. Yanî bêhtir îtîmad li ser mebera Sêmalkayî hinkî ew meabrê aliyê rejîmê ne cardî yanî ne bil mustewa el kafî ye ge bêhtir tîcaretê hurtir bike û mentiqê wek dibê piçek în'aşê têxê rewşa xelkê yanî Heta şer hebe û heta çareseriya siyasî tune be wê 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 tişt biha bibin û wê xelk wek dibe astengiya bibînin wê rewşa wan a zehmet be. Xastan îsal mûsim tune berê berê mûsim dihat xelkê. Sê meha sê meha xelk mûsim dadiketin. Yanî genim ba, ceh ba, nîsk ba, kemûn ba. Yanî ev teqrîben ev tişt belkî belkî 15 sedî naşixulin. Îsal di rastî xelkê sekinî man neşixulî. Yanî ev giş ev giş hişt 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 warîdat warîdatê mentiqeyê kêm bibin û înîkas dibin ser ser heyata xelkê yanî ev ehlê gund da ê pezê wa heye tiştê wa heye ka jî tune ka wê wê çawa wî pezî xwedî bikin. Yanî tu dibêje aliyê me mentiqa aliyê vê derê giştî girêdayê bi aliyê zîraetê. Zîraetê nefta wê heye, gaza wê heye, gaza wê heye, mazota wê heye, ev tişt jî hene, sidûd lê hene, yanî wek tê bê çemê Feratê lê heye, çemê Xabûrê lê heye, çemê Diclê lê heye, ev tişt jî hene, divê îca ev ev tişt jî divê istismar bibin, wextê istismar nebin wek tune, wek ana nefta yekê hebe û di binê erdê de bû bê nefta me heye, ma got neftê nikaribe derxe valayî, wek berê berê mentiqa kurdî yanî Sûrî tevayî. 385 hezar bermîlê neftê rojê derdixistin. Îro mentiqe belkî 12 hezar, 50 hezar bermîl e. Nexuyayî wek divê bê çiqa bermîlê neftê derdixe. Cardî nekafî. Divê divê istismar bibin ev hiqûlê neftê intac pir bibe ji bo ji bo karibin wek divê mewadî esasî biwefirînin. Wextê ev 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 serwatê di binê erdê de ya li ser erdê istismar nebin û û çareserîk ji war çênebû, meşarî li ser çênebin, ma wextê çemê Diclê di mentiqê re here û ew çemê Diclê ku mero ava wê nas istismar neke di mentiqê de, mero meşarî'ê zîraî li ser çêneke, mero tifê tê jî nake, mero ava wê nanekişîne meselen bi aliyê Dêrikê de, bi aliyê mentiqê de, te dît Sûrî de 2009 de meşrû'ek hebû ku çemê Diclê bîne, bînin di aliyê di aliyê Dêrikê wana û heta bigihînin bigihînin mentiqa Qamişlo wana. û wî çaxî wê gelek istismarat û meşarî çêbane ew meşrû rejîmê nehişt her serî bi îtîbar mentiqa mentiqa kurdî nexwestin di nav erdê kurda di wana de dam bikin yanî li cem çemê Feratê jî û mersûbê çemê Feratê jî daketiye bi 5 mitra bi 4 mitra daketiye yanî sidûd daketin Bandorek wê jî heye yanî em karin vê jî bêjin. Bandorek wê jî heye li ser kehrebê bandora wê hebe cê cê ava şêrîn çê dikin bîkon wextê ava Feratê daketiye av bû dûrî wa wa ew cê avê şêrîn dikin îca divê divê îca xweşik wê avê bineqilînin û bikolin û niza çê yanî tertîbat gelek jê divên ev giş ev giş bandora wê na wê na heye bi rastî wek dibêjin yanî em karin bên ser bunya tehtî bunya tehtî jî di Di mentiqeyê de wek siwa şebeka avê be, a telefona be, a kehrebê be, nîzama sihî be, telîmî be, qedaî be, emnî be. Yanî ev bunya tehtî jî bunyak zeîf e. Di ev deh salê çû de yanî wextê rejîmê îstîlam kiribû heta berî îdare bê heta 2013 14 rejîmê ti pere neda îdaratê mehelî û nema dema mentiqê dikir bi şar'a çêkin û tişta çêkin û di ev heft salê çû jî de heta îdara zatî jî ew meşarî'ê wilo neqedimandin ge ge riya xweş bike mesela tê be riya Qamişlo Amûdê riya Qamişlo Hesekê riya Dêrikê riyinde yanî ew Kêm kêm yanî em karin bêjin. Yanî ew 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 şarî giştî xerabe ne û û kes wa şar'a çênake tê bê şar'ê Amûdê bi Qamişlo be Divê kar bibe ke ev şarî jî çêbibe bunya tehtî çêbibe. Bunya tehtî asas e ke iqtîsadê mentiqê pêş keve. Wextê kehrebe tune be ka wî çawa iqtîsad pêş keve. Wextê kehrebe di saeta tenê tê. Ev îsal heft sal heşt sal yanî kehrebe hîna nezabitî ya em bêjin çar saeta tenê tê li cîna du saeta jî li cîna pênc saeta li cîna saetkê yanî zehmet e. Ana ana va bo havîn mesela ava vexwarinê yanî menatiqin hin li Qamişlo bilcîn dibe av nagihê belkî deh roja 15 roja înkê ana Tirka jî ava serê kaniyê qut kiriye a dikê ji meheta Elok dikê Hesekê yanî belkî zêdî 1700 kes halatê tesemum çêbibûn leno ava sarî cawana dikirin yanî ev jî yanî xuyayî bunya tehtî di mentiqê di mentiqê zeîf yanî heta mentiqe pêş keve û mentiqe çêbibe û rewşa rewşa xelkê xweş bibe divê ev bunya tehtî xurt bibe be ji hema alî yanî şebeke turuq şebeke kahreba telefona serf sihî wek dibêjin nîzama sihî divê qewîn bibe ev giş ev jî bi hacetî peran e yanî tê tê xwestin ji îdarê xedemata biqedimîne û derîba ser xelkê çêke wextê xedemat nebe xelk jî qebûl nakin derîbe çêbibe wek mesela mazot û benzîn di ev û gaz. Qas meselen ji 2500 î çû 8000 î qirara 119 derket piştî xelk aciz bûn yanî perê xelkê tune ne ew mesrûfa han li cem wan tune Rêveberiyê jî ev ê kar ber çavan derbas kir yanî em karin vê bêjin. Yanî 24 saetan wek dibê cardî ew qirar lexû kir û tiştek badîrak îcabî bû. Yanî divê ji îdareyê tê xwestin û rewşa xelkê xweş bike û dûr e meselen tişta biha bikin. Wextê rewşa xelkê zeîf bû rewatibê wa kêm bin yanî heta rewatibê êl cem îdareyê şixul 80 dolarî distîn ya 90 dolarî hinek 100 dolarî yanî ew jî di ev bihaya han de têra xelkê nake. Divê ratibê wa jî wek dibê bilindtir bike. Kesê li cem rejîmê kar dikin 20 dolar distîn teqrîben kêmî. Belê. Birêz Xorşîd xwe telefona me jî pê re qut bû em carek di hewl danê xwe bidin got em xwe deng tê birêz Xorşîd kerem bik. A belê belê. Wextê qenînak 8000 ma yek yek yanî di qenîne jê lazim bin di mehê de yanî bi rastî 16000 gelek wextê banzîn zêdî 2000 bi litir yek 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 sîh litir jê lazim bi here 60000 bide bi rast di mehê de gelek e. Ji ber wilo yanî divê xedemat bê xedimandin divê Çi tê xwestin û wek çi birêz Xurşîd çi tê xwestin ji xwe te behsa biniya tehdî kir em bêjin bingehê ji aliyê mewadê esasî yanî çi tê xwestin divê em bêjin zirê ê bilindkirina dolar de gerek rêveberî bi xwe çi bike Yani yani ji rêveberiyê tê xwestin meşerîa çêke. Meşerîa iqtisadî çêke ke meselen şara xurt bike, muhetatê kahrebê meselen quwetê tehaluf dewlî ev îsal çend sal li mentiqeyên ji wa bixwaze li muwelidatin mezin bîne, ka bunya tehtî hûn çawa karin alî mekin, kehrebê meselen cîn cîn av kêm e, kamê avê li vir xurt bikin. Yani divê jî ji quwetê tehaluf dewlî bixwaze û bixwaze jî ji wana Ino ka hûn karin çi alî me bikin gi meşarî naçekin di mentiqeyê de xasten qitayê kehrebe yanî bê kehrebe mentiqe nameş a de ino ino ji îdarê tê xwestin yanî dama nan yanî yanî welatê xelk herin gi gi du saeta sê saeta ser nan bin bi rastî zehmet e wextê nan nan biha be û û banzîn xelk herin ser dorê li gelek cîya û mazot û mentiqe mentiqat neftî ye yanî divê îdare yanî heta quwatê tehaluf dewlî alî wa bikin ya ew Ew ji xwe misfana bikerin û tişna dikaribin van mewadê esasî biemînînin. Heta mewadê esasî tune be, bi rastî nim iqtîsadî çênabe û wed'ê iqtîsadî bêhtir bêhtir pêş nakeve û û wek dibêje nan û banzîn û mazot û gaz ev tiştin reîsî ne ji îdareyê tê xwestin hertim tê xebala xwe divê ev tişt biha nebin û heta ji wa bê dam bike welew îdare di ber dibixe serê jî îtîbar miletê Sûrî ji kevn di wextê nan nan Rabta 15 wereqa bû heftem rejîma Sûrî jî digo digo nan xeta sor em bilind nakin. Tedî ana wana jî gelkî bilind kiriye. Bes yanî li cem îdarê ke mentiqak zîraî, mentiqa Rojava, Kurdistana Sûrî û mentiqak av lê heye, mentiqak serwatê naftî lê hene. Divê ev tişt giş istismar bibe, dikaribin îdare jî rewşa xwe xweş bike, warîdatê wê pir bibin, îdare bêhtir kare Rawatibê masfê xwe bilind bike, dehmê ji xelkê re çêke, xelkê feqîr hebin û karibe bêhtir va mewadê esasî jî va mewadê esasî jî biemnîne. Xelk jî wexta li ber çava bibîne. Wextê îdarê va ev şarî çêkirine, kehrebe li vir zebitandiye, meselen av li vir eminandiye. Xelk jî wê bêhtir razîbûna xwe ji îdarê re bidin, wê îdare bêhtir cê xwe bigire. Di nav milet jî wê wê cê bêhtir bibe cê sîqetê. Belê. Gelekî spas ji bo te birêz Xorşîd Elîka pisporê aboriyê got me re bo riya telefонê re mijarek pir giring bû me xwest em te re parve bikin. Spas spas. Guhdarê me em spasiya birêz Xorşîd Elîka dikin. Ji xwe mijara me jî li ser aliyê bilindkirina dolar bandora wê li ser rewşa aborî çi qasî heye. Pê bi girêdayî Rêveberiya Xweser em bêjin çawa wê karibe dama mewadê esasî bike. Bêtirî xwe giring e. Ji civakê re an jî em bêjin millet û hifazê li ser em bêjin bingehê bike. Bi vî rengî em mijara xwe jî bi dawî dikin. Em bi hêvîn ku sûdak jê girtibe û mijarek xweş bi me re derbas kiribe. Carek din em bêjin dem baş bû we.